Temaşevanên hêja birayê Doktor Silêman, Doktor Seîd Çurukaya mîvanê min e ku fermandarekî pêşmergeyê naskirî bû li Başûrê Kurdistanê. Birayê wî Selîm Çurukaya mîvanê min e. Bi dehan Doktor Silêman bi dehan mayînên DAIŞ'ê pûç kiribûn, bi sedan jiyana pêşmergeyên Kurdistanê yên ku di sengerên şerê li dijî DAIŞ'ê de ne, jiyana wan ji teqîna wan mayînan rizgar kiribûn, ji şehadetê, ji birînbûnê rizgar kiribûn. Min xwest jiyana Doktor Silêman, zaroktiya wî çawa tevlî PKK'ê bû, çawa hate Başûrê Kurdistanê di sengerên şerê DAIŞ'ê de cih girt, birayê wî yê mezin, nivîskar û siyasetmedar Selîm Çurukaya îro mîvanê me ye. Kak Selîm bi xêr hatî. Min hez kir zaroktiya Doktor Silêman nas bikim. Doktor Silêman zarokekî çawa bû? Piştre ez ê werim ser çawa tevlî PKK'ê bû, çawa hate Başûrê Kurdistanê, tevlî pêşmergeyan bû lê Doktor Silêman zarokekî çawa bû? Doktor Silêman zarok bû dema ku ez ji gundê me derketim. Çimkî hikûmet li pey min digeriya û dixwestin min bigirin. Paşê li Amedê ez hatim zindanîkirin û min Doktor Silêman di wan nîrên zehmet ên zîndanê de nas kir dema ku li gel malbata min serdana min dikir. Paşê ji zindana Amedê ji bo zindana Ceyhanê hatim veguhastin. Wê demê Doktor Silêman Li Kolêja Pizîşkiyê ya Çelê xwendekar bû. Berdewam serdana min dikir. Bi sedema derbeya leşkerî ya 12 Êlûnê min di zindanê de du roman nivîsandin bi navê Şefeqa Derbeyê û Şefeqa Êlûnê. Piştî xwendina van herdu romanan Doktor Silêman biryar da ku dev ji her tiştî berde û biçe çiyê û êdî serdemek û jiyaneke nû dest pê bike. Çıkmaya karar verdi. Yanî Doktor Silêman di bin tesîra xwendina pirtûka te de tevlî PKK'ê bû. Çawa tevlî PKK'ê bû? Wî hemû pirtûkên min xwendine. Hem jî li gel hevjîna min demeke dirêj di zindanê de jiyana xwe borand û piştî şeş salan hevjîna min ji zindanê derket, paşê demeke baş li mala me bû. Ji Doktor Silêman re behsa tevahiya eziyet û îşkenceya nav zindanê kir. Piştî bihîstina ev qas zanyarî, biryar da ku here serê çiyê û dest bi qonaxek û jiyaneke nû kir. Zarokekî çawa bû? Zaroktiya Doktor Silêman tê bîra te? Min jiyana wî ya zaroktiyê nedît, çimkî ez daxwazkiriyekî siyasî bûm û berdewam min xwe vedişart. Dema çû nava PKK'ê xebera te jê çêbû? Te bihîst ku tevlî PKK'ê bûye? Ez di sala 1991 de piştî 11 salan ji zindanê derketim. Min yekser berê xwe da devera Bîqe'ê û berî gihiştina min bi çend rojan min bihîst ku Doktor Silêman çûye çiya. Vê carê jî ji bo dîtina Doktor Silêman piştî ku min nûçeya birîndarbûna wî bihîst, Ez yekser ji Almanya hatim Hewlêrê. Di heman demê de jî balafirê Doktor Silêman vediguhast Almanya. Dîrokê xwe dubare kir. Ji ber ku berî 24 salan dema ez çûme Bîqe'ê ew çûye çiyayê û me hev nedît. Niha jî dema ez vegeriyam Hewlêrê ew jî ji bo Almanyayê hate veguhastin. Kak Selîm, Doktor Silêman li Almanya unîversîte xwend, di çar salan de unîversîte xilas kir, rewşa wî gelekî baş bû. Aborî yanî mebesta min yanî problemê wî madî tune bûn. Sebeb çi bû ku jiyana Almanya ew îmkanên xwe yên Almanya berde û hate vê derê tevlî pêşmergeyan bû? Beşekî mezin ji xelkê Bakurê Kurdistanê bi giştî û siyasetmedar bi taybetî Doktor Silêman nas dikin ku çiqasî kesekî jîr û zana bû. Doktor Silêman deh salan li çiyayê Kurdistanê mabû. Piştre hate Almanya xwendina xwe ya zanîngehê temam kir. Li wir du cihên kar û bazirganiyê vekiribûn. Lê dema DAIŞ'ê êrîşî ser Kurdistanê kir, wî biryar da Vegere Kurdistanê. Wî ji min re digot, nabe tu kesekî niştimanperwer bî û dijmin êrîş ser welatê te bike û tu rawestî. Weke min got, du cihên wî yên kar hebûn, ku dahata wan ya mehane 10,000 lîre bû. Ew hiştin û hate Kurdistanê. Li gor nerîna min, Doktor Silêman di dil û wijdanê wî de Kurdistan hebû. Söylediğim gibi yani iki dükkanının geliri ayda 10 bin lira geliri vardı. Bunları bıraktı geldi. Bu Kürtlerin olmayan ruhuydu Doktor Süleyman. Ben öyle düşünüyorum. Xatirê xwe ji te xwest tê bîra te ew roj. Erê xatirê xwest berê berê ew problem yê berê ew Tirkî. Berî ku birîndar bibe bi rojekê ji min re got keko tikaye tu jî were. Wate min bang kir ji bo ku ez bême Kurdistanê. Min jî ji hevjîna xwe re got û min xwe amade kir ji bo ku ez bême Kurdistanê. Tu jî dihatî Başûrê Kurdistanê? Dibûyî pêşmerge? Belê ez jî dihatim. Ez ne şervan im û min çek helnegirtiye. Lê ez ji bo yekê dihatim ku ez peyama şoreşgeran û peyama dawîn pêşhate rabigihînim. Doktor Silêman keçeke wî jî heye Soma. Li cem we dimîne. Hûn xwedî dikin. Çawa doktor dema ku hate Başûrê Kurdistanê xatir ji keça xwe xwest ji Soma? Soma şu anda 18 yaşındadır. Soma Keçeke 18 salî ya Doktor Silêman heye bi navê Soma. Li Başûrê Kurdistanê ji dayik bûye. Navê çiyayê Soma lê kiribû. Got bi zaraveya Soranî wateya reşika çav e û min jî bi zazakî navê wê guhert û kire Soma Madya. Wateya wê jî ev e, min reşka çavê xwe dît. Dema ku min ji Soma re got bavê te birîndar bûye, Yekser hêsir çavê wê hatin xwarê. Xembar bû. Bo dema rojekê li gel tu kesî nedaxivî. Di nav odeyekê de bi tenê mabû. Cara dawiyê berî ez vegerim Hewlêrê, ez çûm min serdana wê kir û me hev dît. Me hev hembêz kir. Bi vî awayî min bi cî hişt. Yaklaşık bir gündü hiç konuşmadı. Ben öyle bırakıp geldim. Aha. Zanibû bavê wê birîndar bûye? Zanê. Evet, biliyor. Dema ku Doktor xatir jê xwest ji bavê xwe re negot vegere. Soma da yani Soma jî wek bavê xwe ne ji rêzê bû, ew jîr bû û di wê baweriyê de bû ku pêwîst e Elman jî şerê DAIŞ'ê bikin. Ji ber ku dizanîbû DAIŞ çiqasî hov e. Almanların da savaşmasını istiyordu Soma. Soma çend salî ye kek Selîm? 18 salî ye. 18 salî ye. Dema ku Doktor Silêman hat Başûrê Kurdistanê û xwe bexiş bû pêşmerge yanî rewşa wî jî madî ne baş bû li vir yanî xerab bû. Soma dibêjin ku keça wî Soma Xwestiye 500 yanî 500 euro jê re şandiye. Para gönderdi Soma. Erê rast e alîkariya bavê xwe kir. Doktor Silêman li vir gelekî bêpere bû. Keça wî Soma 500 euro ji bo wî şand, ji min re got, Hinek pere bi min re hene, dizanim ku bavê min bê pere maye, ez dixwazim tu van pereyan bide bavê min. Xwest 500 500 euro ji bavê xwe re şand, xwest alîkariya bavê xwe bike. Belê, alîkariya wî kir. Dibêjin Soma jî wek bavê xwe zîrek e, keçek zîrek e. Evet, zeki, evet, zeki bir çocuktur. Dixwîne. Soma keçeke pir zîrek e. Ez û hevjîna xwe pir kêm bi kurmancî bi hev re daxivin. Piraniya caran bi zazakî bi hev re daxivin. Paşê ji bo ku Soma bi kurmancî biaxive, me biryar da Ku em jî bi kurmancî biaxivin. Niha jî em di astekî de ne ku em dikarin bi kurmancî biaxivin û îşê xwe bi rê ve bibin. Soma bi kurmancî, zazakî, elmanî, îngilîzî û tirkî gelekî baş diaxive û sala bê jî wê biçe zanîngehê. Ji destpêkê ve dixwest pizîşkiyê bixwîne da ku biçe Kurdistanê û zarokên kurdan çareser bike. Paşê bi sedema êrîşên DAIŞ'ê biryar da ku bibe derûnnas û alîkariya zarokên Kurd bike da ku wan ji pirsgirêkên derûnî rizgar bike. Kurdistan'a gidip çocukları tedavi edeceğim. Gelekî spas ku te ji me re hinekî behsa jiyana Çok Doktor teşekkür ediyorum. Selîm kir.